Artêşa rejîmê û milîsên bi ser ve dest bi pêşketinê berfbajarê Tefas li gundewarê Der'a kirin. Piştî redkirina wê ji rêkeftina li hevhatinê ya gotnavbera rejîmê û çekdarên opozisyona wê deverê hat îmzekirin. Li gorî goragihandina rejîmê belavkiriye, got artêşa wan dest bi operasyoneke bejayî berfireh ji bo kontrolkirina bajarê Tefas bi piştevaniya balafirên asmanî kiriye. Ev êriş tê piştî çend rojan ji kontrolkirina artêşa rejîmê ji bajarên De'el û Ibta piştî rêkeftina li hevatinê ya got bi opozisyonê re îmzekirin. Ji aliyê xwe ve ewdeya operasyona nîya opozisyona Sûriyê ragihand got hewlên rejîmê ji bo derbasbûna Tefas tê piştî hatina piştevaniyeke leşkerî ji bo wê li Rojavayê De'el. Got rejîm ji dû teweran êrişî Tefas dike. Li gorî nexşeya parêzgeha Der'a ya got hatiye belavkirin, artêşa rejîmê dixwaze deverên dibin kontrola opozisyonê de li Rojavayê gundewarê Der'ayê parçe bike, da her parçek bi tenê bimîne. Ev du rojin artêşa rejîmê dixwaze berfbajarê Tefas de pêş bikeve, lê armanca wê bi ser neketiye heta niha, got çekdarên opozisyonê dikarîbûn zerxekî ji jûrê BMB û 4 tankerên ji jûrê T-72 yên rejîmê têk bibin. Herwiha artêşa rejîmê hewl dide got berfbajarokê Tayba û Sayda bikin. Herwiha artêşa rejîmê hewl dide got berfbajarokê Tayba û Sayda biçe ji aliyê Kihêl û Cîze. Got şerekî mezin li wê deverê rûda û bi dehan hatin kuştin li gorî got opozisyona Sûriyê belav kiriye. Her li gorî zanyariyan got êrişeka asmanî mezin li ser deverên dibin kontrola opozisyonê de heye. Got bihtirî 1000 topî li ser xaniyê xelkên sivîl li her du bajarên Tayba û Sayda ketine. Got encam de 5 sivîl jiyana xwe ji dest dan, yek ji wan jin bû. Hevdemê vî şerî netewên yekgirtê ragihand, got hejmara derbederên Sûriyeyê got ji deverên şer derbeder bûne gihişte 270,000 kesî. Got piraniya wan li ser sînorê Urdunê asê mane.